Berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî tekez kir ku eger êrîşên dagirkeriyê dewam bikin, ew ê di çarçoveya parastina rewa de bersivî bidin. Berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî ji Rojava TV re behsa geşedanên dawî yên li herêmê kir. Ferhad Şamî got, Bi êrîşên dewleta Tirk re zîndana Sînaaya Hesekê ku tê de girtiyên DAIŞ'ê hene hat hedefgirtin. Her wiha diyar kir ku êrîş li dijî beşa Eşbal el Xîlafê pêk hat. Her wiha Şamî da zanîn ku hêzên Qesedê yên ku parastina zîndanê dikin hewldana revêyê hin çeteyan têk bir. Ferhad Şamî diyar kir ku li gorî raporên navdewletî yên gihiştine destê wan, DAIŞ hewl dide carekê din xwe li herêmê zindî bike. Berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî got, Eger êrîşên dagirkeriyê dewam bikin, ew ê di çarçoveya parastina rewa de bersivê bidin.